Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tebibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'ina zunubina Muhammed. Allahümme ehricna min zulümat vehmi ve ekrimna bi nur fehmi. Allahümme eftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna hazaini fedlike bi rahmetike ya erhamer rahimin ve ya ekremel ekremin. Muhterem cemaat, zemanekî însanekî pir îbadetker hebîye, pir îbadet kiribîye, mereq dike, ji Xweda pir rica dike, Ya Rebbî, te carek şeytan bidîta, şeytan min bida dîtinê, min ê întiqamê xwe şeytan hilda. Ka şeytan çima evqas meriv perîşan dike? Zeman araya derbaz bû, rokê di toplumekî de bû, di wê toplumê de sohbet dikir. Anîden mize kir merivekî wisa ser çavê wî muxeyyer, wisa ser çavê wî asîk, wisa însanekî madelî, çavê wî wisa nebaş, tam derkete qarşî, tam göz göze hat. Wetê ew meriv dît, jê re got tu kî tu avqasa li orta çavê min mize dikî? Got ez te her zeman ji Xweda rica dikir te digot belkî Şeytan were ez şeytan bibînim ez ê întiqamê xwe şeytan hildim. Ez şeytan im, Xweda emrê min kiriye ez hatime. Tu çi dixwazî, tu ji min çi dixwazî? Tam qarşî qarşî hatibû, derketibû qarşî wî ya. Pê ket toqatek li nav çavê şeytan da day. Got tu yê meriv perîşan dikî. Tu çiqas çima însana rê derdixî? Tu çima dikevî ara Xweda û însana? Tu çima nahêlî însan ji Xweda re îbadet bike? Tu çima nahêlî însan qûlix gireva wî çêbike? Şeytan qet tepkî neda. Şeytan jê re got, Eger umrê te got sedsal nemabûya, min ê qarşîlix bida te. Ema umrê te sedsal ma, zemanê te hera hê pir e. Ez ê întiqamê xwe ji te hildim. Şeytan aleyhî lanet bi yek kelîmekî ew însan ji rê derxist qe xebera wî însanî ji wî nema. Wextê ku şeytan qayb bû çû, ew însan dişimîş bû got madem ku sedsal umrê min hera hê maye, çima ez avqa xwe didim eziyetê, çima ez avqa xwe didim izdirabê, ez ê 90 salî bixwim, bigerim, çi tiştê Xwedê heram kiriye ez ê bikim, ma deh sal ku umrê min xilas be, wî deh salî ez ê bizvirim tewbe bikim. Eyn fenanî însanê niha. Te dî tu jê siwal dikî hera hê em genc in, hera hê firsenda min tune. Sankî ara wî Xwedê de anlaşmek heye, sankî zane ê çi wext bimire. Îbadet nake, zeman were em ê îbadet bikin. Evan düşüncîhanê teref şeytan da çêdibin. Şeytan düşünce dixe qelbî wî, hera hê zemanê te maye, tu êş îbadet bikî, hera îbadet neke, hera hê umrê te pir maye. Ji xwe re bixwe, bigere, zeman hat tê tewbe bikî, eva tev düşünce hat düşüncê şeytan. Şeytan jî ew însana wisa rê derxist. Wextê ku rê derxist însan ew îbadetê xwe hîşt, exlaqê xwe rind hîştin, pê ket çiqa tiştê Xwedê heram kiriye, çiqa tiştê nebaş heye, baş e mişkil kir, ça hebe sedsal umrê min heye. Umrê wî wextê xilas bû, son ana umrê xwe da di ortamekî pir bozix da bû, ortamekî xeyrê meşrû da bû, serxweş bû, halekî pir xirab da bû. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam estağfirullah dibê, gelek însan he tê dinyayê misliman e, dinyayê jî digere misliman e, sona xwe da halekî nebaş da tê girtinê, Îmansiz çe huzûra Xweda estaizu billah. Xweda ecelê meriv nav umrê meriv da veşartiye ji bo her zeman meriv hişyar be. Meriv nizane çi wext umrê merivay xilas be. Ew însan di wî halî da bû, anîden mêze kir merivekî nûranî derkete qarşî wî, tam hatin göz göze qarşî sekînî, orta çavê wî mêze kir, ew însanê serxweş Li wî merivê re got tu kê yî tu li nav çavê min ez çiqas ji te tirsiyam, qey tu yê ruhê min bisînî? Got erê ez ê ruhê te bisînim. Got çima tu kê yî? Got ez Ezraîl im. Ê got emrê min hera hê pir maye. Tu zû hatî. Ezraîl jê re got kê ji te re gotiye emrê te pir maye? Hanî devê xwe bêje şeytan gotiye Teze jeton ket. Ka min çima gotina şeytan kir? Ka çima şeytan ez xapandim? Ê nikare bê şeytan jî gotiye ji min re, Ezraîlî bêje tu çima gotina şeytan kir? Estaûzubîllah di wê halê xerab de, di wê halê serxweş de Hezretî Ezraîl ruhê wî kişand bi îman çû hizûra Xweda. Anha însanê me yê niha evê dûga, evê duşinca şeytanî pirî însana re hevalê heye. Tu jî sual dikî yaw îbadet bike ji Xweda re. Hera hê zemanê me heye. Ez musayît nînim. Ez îş karê xwe vala nabim. Tişkî wisa tune. Evan duşincana şeytan dike. Yekî fena Resûlullah aleyhîsselatu wesselam Xweda pêxember ter tezmî ziyaretmiş kirine. Nefs nefs nikare tiştek bîne serê pêxembera. Para şeytan cem pêxembera tune. Xweda îsmet yaratmiş kirine. Ê yekî fena Resûlullah aleyhîsselatu wesselam halê qe gunayê wî tune bû royê 70 car royê sed car tewbe dikir, îstixfar dikir paşê radisa. Pêxember aleyhîsselatu wesselam örnege ji me re. Halê ku qe gunayê wî tune bû wisa tewbe îstixfar dikir. Ji me re lahiq e em qe tewbe îstixfarê neterikîn. Em nebêjin ez ê sibê îbadet bikim, ez ê mehek şûnda bikim. Meriv rind dişîmîş bibe, par vî çaxî gelek însanê merivê me ku me nas dikir îro tune, tev binê erdê de ne. Belkî em jî qe salekê di vî çaxî tune bûn. Belkî saetek şûnda em tune bûn. Öyleyse tewba xwe, îstixfara xwe em gere para nexin. Ewî însanî got ez ê toqatek şeytan xim, ez ê întiqamê xwe şeytan hildim. Hal hal e, întiqama şeytan hildan wisa nîne. Eger meriv dujmindayê şeytan re bike, merivê nimêj bike, şeytan pê dibeece. Merivê rojî bigire, şeytan pê dibeece. Merivê îstexfirullah bêje, şeytan pê dibeece. Merivê selewatê bîne, şeytan pê bibeece. Eger meriv dixwaze meriv întiqamê xwe şeytan hilde, meriv şeytan perîşan bike, merivê îbadet bike ji Xuda re. Yoxsa ewî însanî toqatek şeytan xist, şeytan heyata wî yê ebedî xiste zehîr. Şeytan ew bêîman bire huzûra Xuda. Dijminta şeytan bi îbadetê çêdibe. Şeytan aleyhîlanet dibê, Estexfirullah pişta min dişkêne. Ez însana rê derdixim, ez însana gune pê didim îşlemişkirinê. Hemen însan eqlê wî tê serê Estexfirullah dibêje. Ya Rebbî min tobe dibêje. Ya Rebbî tu hevza min şeytan bikî. Ya Rebbî şeytan ev gune min da kirinê ez poşman im. Ew emegê min şeytan dibê tev çeboş. Eğer meriv dixwaze meriv şeytanê rencîde bike, merivê îbadet bike ji Xweda re. Îbadet bike şeytan rencîde bibe. Subhana Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'as Selavat.